Silav û rêz hevalên hêja, hevalên xweştivî. Weko diyar evroke 22 du sala 2023 ku heman roj da beriya salekê sala 2022 ez hatime azadkirin yan jî ew hukmê bi zulm li ser me hatiye sepandin temam bû. Piştî salek û heft mehan ez di nava zîndanê de mayn ez hatime azadkirin. Helbete ev girtine ne bi tenê girtineka girtina çend kesekan bû, girtina Omîdî bi tenê bû yan jî girtina Seydeyê Bedel yan jî girtina Şêrwan Şêrwanî û Mala Şêvan bi tenê nebû. Belku ev girtine bi rastî jî zulmek bû li hemî Behdînan hatiye kirin, li hemî dengê neraziyê Behdînan hatiye kirin. Çunke ev kese ne bi tenê nûnerên xwe şexsî bûn, belku ev kese çalakvan û rojnamevanên dengê rasteqîneyê opozisyona cadeyî ya devera Behdînan bûn. Lewa girtina me girtinek bû, zulm li hemû xelkê Behdînan hate kirin helbete. Belê ev girtine jî bi rastî jî bû hejiyanek, bû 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 lerzek, bû bû pêgehê desthilatê li devera Behdînan. Di di keysa Behdînan de helbet çend eger hene bû çî Çalakvan û rojnamevanên Behdînan hatine girtin. Ji bilî ku hîç binemayekî yasayî evê keysê nebû, evê keysa girtiyê di Behdînan ku çi binemayet yasayî nebûn. Çend egerê siyasî hebûn bi rastî jî çunke ev keyse temam keyseka siyasî bûye. Temam hindek kesê siyasî baladestên siyasî di hikûmetê de livîn destê xwe êxistiye di nava evê keysê de. Lewa êk Ev çalakvane bi rastî jî çend çalakvan û rojnamevanan arasteyê siyasî li devera Behdînan guhart ku ev e jî xaleka werçerxan ye li devera Behdînan de ku bo nimûne bo mawê çendîn salan e, bo mawê sîh salan e tak hizb desthilatê li devera Behdînan diketin, belê çend çalakvan û rojnamevan bûne eger ku arasteyê siyasî yê hizrî yê devera Behdînan bihête gorîn. Helbete xala duwê ya giring Ev çalakvane, ev rojnamevane dengê rasteqîneyê xelkê Behdînan bûn. Xelkê Behdînan êdî xwe di çavê hizba desthilatdar desthilatdar de nedidît. Xwe di peyama hizba desthilatdar de nedidît. Belku xelkê Behdînan êş û azarê xwe, xemê xwe, peyama xwe di peyama evan Çalakvan û rojnamevanan de dîtît. Lewa dema ku desthilatê dîtî bi rastî jî ku ev çalakvan e, ev rojnamevan e, bûyne dengê rasteqîneyê xelkî, xelk piştevaniya wan diketin. Helbete wek metirsî bû ser pêgehê xwe yê hizbî û pêgehê desthilata xwe zanî. Xala sê, ev çalakvan û rojnamevan e bûyne egerê huşyarkirina xelkê Behdînan. Bûyne huşyar, meselen eger bêjîn beriya çend salan Xelkê Behdînan bo nimûne ji egerê tirsê yan jî ji egerê mûçe birînê yan jî ji egerê her egerekî vîtin xelk hat bîte bêdengkirin, xelk hat bîte tirsandin neaxivin, belê êdî ev çalakvan û rojnamevan bûne eger ku xelk azadane biaxivîtin, xelk daxwaza mafê xwe biketin û bi pêşrewiya van çalakvan û rojnamevanan biçine ser cadeyê û cadeyê bilivînin û herwesa daxwaza mafê xwe bikin. Lewa ev sê xale dişên bikîne hêvênê hêvênê egerê siyasiyê di girtina van van çalakvan û rojnamevanê Behdînan. Lewa hizba desthilatdara Behdînan ev çende pê hezim nekira. Bi rastî jî neşiya qebîl biketin bibînîtin çend çalakvan û rojnamevan bi sanahî yê arasteyê siyasî yê vê devera wê ku ew bi mulkê xwe dizanîtin helbet mulkê wê nîne devera Behdînan bi tenê mulkê xelk Tenê mulkê xelkê Behdînan e, mulkê çi hizb û binemala nîne. Lewa dema ku dîtî ev devere êdî yê diaxivin, yê hişyar dibin, helbet pê qebûl nekira û dest kir bi bi reşbigiriyeka metirsîdar bi ser çalakvan û rojnamevanê Behdînan hemû desteser kirin, berze kirin gelek, gelek revandin. Nêzîkî 80 kesan di sala 2020 de hatine desteserkirin tenê li ser pirsê siyasî û azadiya raderbirînê, ev e jî bi rastî jî hejiyanek bû, xaleka reş bû bi navçavê desthilata Başûrê Kurdistanê ve, taybet hizba desthilatdar ya Behdînan. Belê helbet wekû diyar li hejdeh heşt sala 2020 ez digel mamosta Bedel Berwarî hatine desteserkirin, paşan piştra. Hevalê me yên dijî hatine desteserkirin Şêrwan Şêrwanî pişt re Mela Şivan Seîd her wesa Guhdar Zêbarî Eyaz Kerem Harîwan Îsa û Qahreman Şukrî çendîn hevalên me yên dijî hatine zîndanîkirin. Paşan di dadgehê di dadgehê de bi çendîn sala hatine hukimkirin hevalê me bi mixabinî ve şeş salan hatine hukimkirin ez bi heft keysan li Hewlêrê û Duhokê bi sê sal û şeş mehan hatîme sizadan. Helbet helbet sizadanê siyasî bûne ne ku yasayî bûne. Her wasa jî hevalê me yê dijî yên dî herêk bi şêweyekî hate sizadan bûne mine salekî heta çend salan. Hindek hatine azadkirin weko diyar ez jî beriya salekê hatime azadkirin. Belê bi mixabinî ve taniha hindek hevalê me mayîne û dilgiran in jî taniha jî di zîndanê de di demê borîna sizayê xwe de tûşî rûbirûy çendîn sizayên diyên neqanûnî dibin di nava zîndanê de. Çunke Yanî ew mafê ku bo hemû zîndaniyan li ber dest in, bi wan li ber dest in dema ku daxwaza wan mafan jî dikin bi mixabinî ve tûşî sizadanê dibin. Giring e bêjîn bi rastî jî êdî heta kengî desthilat her kesê bax bîtin, her kesê daxwaza mafê xwe biketin, desteser biket û siza bide û bixîte di koncê di zîndanê de. Bi rastî jî ev ev têgehê desthilatê, ev hizirkirina desthilatê hizirkirineka bi rastî jî ya tundrewane ye, ne hizireka saxlem a desthilatê ye. Lewa ev çende bûye eger ku pêgehê Herêma Kurdistanê li navendên navdewletî gelek neşirîn bibîtin. Lewa giring e êdî desthilat tê bigehîtin. Ev çalakvane, ev rojnamevane xwefiroş nînin, kesê xirabkar nînin, belku temam di xêra miletî de ne. Temam di xêra miletî de ne. Bi pêçewane ve, bi boçûna me ev desthilate desthilateka xirabkar e, desthilateka zulm, zulmkar e û zulmê li xelkê xwe diketin û ev xelkê Behdînan xelkekî Gişt Kurdistanê xelkekê zulm lê kiriye, lewa êdî pêdivî ye desthilat pêdaçûnê di eqliyeta xwe de biketin ya ya bi rê vebinê de. Di vê salvegerê de helbete dilxweşkirinek jî ya heye bi rastî jî di vê keysê de ew jî ev keyse hinde bi navûdeng bûye, hinde bûye keseka navdewl keyseka navdewletî ku bo nimûne tîma parêzerê di evê keysê li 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 Emrîka Xelat wergirt û bûye xelatekî nîvdewletî wergirt ku bi rastî jî ev e cihê şanaziya hemû parêzerên xwebexş e, cihê şanaziya me ye, cihê şanazî ye bo hemî dengê neraziyê Behdînan û Kurdistanê jî. Di dimayekê de min divêt spasiya hemû parêzerên xwebexş bikim ku parêzvanî ji me û girtiyê hevalê me kirî, herweza jî spasiya hemî xelkê Kurdistanê bikim ku bi germî dema ku em di zîndanê de bûn bi li dûyv li dûyv girtin û peyama me hatin û bergirî ji me kir. Her wesa spasiya hemû mîdyayê dikem ku bi rastî jî ewan jî rolekê baş hebûye di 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 navdewletîkirina keysa girtiyê di Behedînan de. Spas bo hemû çalakvan û rojnamevanên têja ku dema ku em di zîndanê de bûn ew ji derve bûn bergirî ji vê keysê û çalakvanên Duhokê kiriye. Gelek spas, her şad bin.